Ez ê rabim berê xwe bidim serê çiyayê Kurdistanê. Ji xema dilê dayika Hacera min re li va zozana ay. Xwedê ez ê tabîtiyê çêkim ji delala dilê xwe re ji darê va kevzana ay. Hilaya hatî serê dayika rebe ye neyê serê guriyê çûlê yê weyla dayê rebenê va xeşîm û va nezanay. Ah weyla dayê rebenê min ê diga kulê dilê dayika Hacera min e yekê ne didûne kulê dilê dayika Hacera min e yekê ne didûne. Wekî keleka ser wavê ne ye çawa sipa diçine wî vara dîsa têne. Weyla dayê li min re benê min ê diga ez ê berê xwe bidim Cizîra Bûta ji xema dilê dayika min re ya. Dayê re benê wê li gor tê da way. Çawa dewleta Tirko ya tang û topê xwe yê wanîn danîn tê da ay. Çawa serê vê sipê ji mala bavê Hacera min kuştine cûti mêrê li heyfê da ay. Ava dayê rebenê min ê digo ez ê çi bikim ji va xema ji va kula ez ê çi bikim ji va xema ji va kula ay. Xwedê ez ê rabim boçika xwe dagirim bavê min nava mila ay. Hila ve serê çendikî çend salan e ye ez ê li Hacera xwe digerim her çar mila ay. Weylo dayê rebenê min ê digo bejna Seîdê min zirave ji gotinê bejna delalê dilê min zirave ji gotinê Xwezî bihata sîka Cizîra bûta ber kêrînê firotinê Hila dayika wî yê lî bida rihê şîrîn sê behra malê dinê. Wela dayê nemaye dayê. O bejna delalê dilê min zirave wexta bişkê. Bejna delalê dilê min zirave wexta bişkê. Ê wezê biçime sîka Cizîra bûta kemerkê çêkim qeyda piştê. Weylo dayê li min rebenê yê çawa Xwedê xirab ke mala mît û wajana ya çawa nehişt wezê bin kêrînê bi reh kêlekê ber teniştê. Ava dayê rebenê min ê diga wezê berê xwe bide tê Bodrumê yê va Bodrumê reş û tayî. Wezê berê xwe bide mihela Cûdî ji xema dilê min û dayika min re xir û xalî. Weylo Hacera min ê wila wezê nizanim ne tu kuştî yî ne tu girtî yî ne birîndar î. Weylo dayê rebenê min ê diga wezê rabime bankime va hosta va necara wezê rabime bankime va hosta va necara oy. Xwedekî hûn ê tabîtkê ji delalê dilê min re çekî ji darê hemî dara oy. Ah hûn ê lî bexî hîr bizmala ya wila kelaşê Seîdê min ter û ciwan e ya weyla dayika wî nemayî nekeve ber devê mişk û maray. Weyla dayê rebenê min ê digo ez ê rabim lez bikim bilezînê ez ê rabim lez bikim bilezînê. Xwedê wezê rêka serê çiyayê Kurdistanê bi kudîne yê wezê xalva heval û hogira bigehîne yê. Weylo dayê li min rebenê wezê çevê xwe digerînim nagerînim mihemê xwe nabînim. Weylo dayê rebenê min ê digo wezê çi bike yê stêrkê ezmana li min çendê yê weylo dayê rebenê stêrkê ezmana li min çendê yê. Xwedê heyê min kulin yê dilê dayika min jî derdê yê. Çawa kaxez û mektûbê delalê dilê min ê serê çiyayê Kurdistanê hata ya kene şertê Cizîra Bûta nayê xwendin. Weylo dayê gurî min ê digo vê silavo tinê tinê yê vê silavo tinê tinê yê. Wala wezê bêxime no perikê vê titinê yê wezê rêkêm serê çiyoyê Kurdistanê yê. No refê heval û hogira ji Mihemê xwe ranî vê dinê. Şerê Cizîrê de birê min û du zarokên min. Navê keça min li Bodrûmê xwendin, Hoce. Navê li Bodrûmê xwendin, min jî got qey kurê min sax e. Min jî digot qey kurê min sax e, min rabê xwîn ser keça xwe da. Min xwîn ser keça xwe da, qeder ser re çawa şerê Cizîrê rabî Hey vijî pêtir gotin cinaze derketiye li Urfayê. Mesela dema em çayî jî tinê xezîrê me û şifêla ambulansê we zanî hema ji min re nagotin. Yanî kurike. Dema em çayî em li wê dê çayî sewcîlixê gotin hewa koxa ji belediyê ne weniya hûn niko cinaze derêxînî. Em şêvkê li wê dê mayî. Ez danî malbatiyê sipê zalom çan em jin mayî. Qeder kêm û dûra saet 11 bî min êrî taksî min hat got werin em biçî min ez xwe ez bibîm hevala min zane yanî ez bibîm sêh kêlo no qamî yanî du insana xwe nêxista bin milê min va min nika ez rêva jî bimeşim. Ez ket min ava ciha min sê heyva min xwarin nexwar. Sê heyva min serê xwe neşîşt. Dîr biş serê hewa ya Rabbî me dîtiye kes dinebînî yanî ev derdê ha derd gel zûr e. Tişti no bi derdê kezevê. Vêca hem yê bira ket ser, hem kezev dera he, hem malxirav bîn. Hem vêca sê zarokê min kiçi man hîviya jinkikê va mesela ew li wê dê man. Em tert û bela bî. Ji dema em çûyî ser mexberê, min nêrî miletê ji pîşiya me çûyî. Min şiyê şifêr re got, min got hûn çûyî cinazê Hacer derê xînî, qene hûn îşa min edî. Serê xwe hîjand got no tiştê welî nînin. Ji xwe em piçkê edeleng mome, îşê me hebî, min got Xwedê hûn çûyî hûn ê cinazê Hacer derê xînî qene hûn îşa min edî. Dema em çûyî ez ji erebê derketim. Min nêrî cinaze hûlî derê xistîn û lî nêriyên û derê tabîtê jî danîn ser. Ez ji erebê derketim xwe hûn min milê min re girt. Ji xwe xwe hûn min dewam lî ber tanişta min biyanî ne xêra wê biyo min nikare bimeşim jî. Milê min re girt got rîna. Elî me re du kîlo wê de bî got min rîna ser vî kuçê he heta yanî em rê ketî min got min berde. Min got min berde ma ne ew dayikên me yê Urfayê hemî çi min re hat bîn milet gel hat bî. Min êrî qesecî jî holê hat pîşiya min min got min berdin. Min got min berdin xwe xwe min ez berdam. Min qêr do min got min berdin min negirin. Cem elî me min ji piya ve jî nika ez biçim. Heç ku ji vê de wî balîgehê ez biçim ser çalakê xwe holê ez zîkxişko çim. Heta ez kom tabîta kurê xwe. Dema min devê tabîtê ser rakir yanî min li tabîtê nêrî min got ev ne cinazê Hacer e. Xweha min got te xwalî xwe kiriye. Xweha min zanî yanî negiya çi ke. Got xwalî li te de bûye hemû welî got min. Dema min holî devê tabîtê hilanî min kifin vekir. Min da kifin vekir ma min çi dît hêdî. Tişta min dîtiya bi kes nebîne. Li wê dê de ez xirab bîm rastî. Ez xirab bîm ew yanî min dinanê kurê xwe nas kirin. Ji xwe fîşek li vê dê ketibî. Ev şeqo devê du dinanê wî mabî. Ev piçe çeno wî jî hulî çermê wî mabî ser miyên riha wî tîra dixweyan min ew mî jî nas kirin. Ez ketim ji xwe dema min lî nêrî min got Seîd e. Min lî nêrî min hêdî min xwe nedît. Ez sirmiram. Ez sirmiram ez hingê hişê min hatiye serê min ez em hatî Cizîrê. Ez ji erebê derxistim birim. Min veca tirb ji keçikê re kula bîn. La kurê mezin bî. Nîko tirb fira kirin, nîko dirîj kirin. Dema ez birim no mexberê do zelamê min ji min re got neke qêr. Got qêr neke got dijmin dûra me girtiye bilo hêza te qatlî bi bilo ser xwe ser lingo bigire. Yanî rastî jî yanî çi qom û qewet hebe tîra vê îşê nake ez yanî vê rastî dibîjime. Belkî min ew qadî jî qewet hebûya min tîra hingê nekira. Ez ew qo yanî kelbîm zor dirûmê de. Dema ez hatim ser tirbê ez rîniştim min zelimê xwe re got min got ev cinaze ne cinazê kurê min e. Binê min nas jî kiribî ho min kuştina wî qebîl nekir. Min got ev cinaze ne cinazê kurê min e ez vî cinazê nahelînim. Ew jî ber dilê min de got ku bisa xwîna me hino tevil hev biya niza çawa çêbiye. Heta yanî ew ê dibike min cinaze hilînî. Malkîkê bankiriya me cinaze tevil hev biye welê ez hêdî kirim. Dema cinaze hilanîn. Ji milat got ku rabe em biçî mina bî tarî vê cihata xwe. Tarî ket erdê. Dan milê min got rabe min got hema min bihêlin û herin. Min got min bihêlin û herin ez li vê dê bim. Hemê got ma çawa em ê te bihêlî û biçî. Yanî giriyê teyrkû tiyara li halê min dihat rastî. Tişta min dîtî ya bî. Yanî ez hî jî dibîjim çawa ez holî ser lingê xwe mam. Ez holî çûm ber kêla kurê xwe min got holî ez serê xwe bibim li kêlê bidim. Hovalî yê wî bî taksî xwe ez birim Urfayê. Ew li ber min sekinî got heta tu nerabî ez jî li vê derê bim. Min holî serê xwe bir poş min got ez ê holî li kêla wî bidime. Evî holî dest xwe da ber serê min. Got na yadê tê çi bikî? Tu dîn bî, min te aqlê xwe berde. Min got min berde. Min got min berde ez ê hema bi bêhna dilê xwe derêxîm. Xwedê wekila Rabîa Sanî mina min hingê yanî soz da. Min yanî li ber kêla wî soz da min got soz bi. Yanî min got belkî ez nikaribim wê te yanî bikim a rastî. Li hema rêya te jî neverdim tişta bikeve ser milê min. Kurê min ê nexirî vece yanî gel li ber dilê min şîrînî rastî yanî ji xwe ferqa kezebê nake. Lê hema evê he yanî aniza tişti cida bî. Wellahî bî yanî 22 salî min dil nahişte ez bîjim ka berdeqa avê jî bide dest min ha. Ji Xwedê Tealê banî weş xwe re sibehî çêkir. Bana te lî dinêrî Xwedê ez û bov li ber do nebî ha. Te li keloşê wî û gewdê wî û sibehîtahiya wî dinêrî. Yanî gelê cara mesela min re dihat Diyarbekir hemşîre û deralî dinêrî digot ev dayîka min e yanî digotin çiha tu dibîjî ev dayîka min e. Min jî digot wala dayîka min e yanî gelê cara digot daye dema ez te re têm dere ez fihê dibime. Min got çira an tu li xwe nagirî ez dayîka te digot no ez ji te meztir im. Xel dibîjine yanî ev ne dayîka te ye. Yo Hacer jî yanî Hacer veca nav zarokê xwe hemiya da. Qasê min gotî Hacer du bira çane min navê her kune yanî ew qasê negotiya. Ew qas dilê min ser Hacerê rehet bî. Înan ke Hacerê yanî te'b welê ew meyteba xwend. Yanî wey mesela hevala min jî gotî yanî madî dirûmê de em sifir bî hingê. Heta me zarokê xwe dida xwendin xurtî bî, heta me mesela cil kirin xurtî bî, heta me mesela tîr kirin xurtî bî. Ne mesela nihû jî yanî tengî heye lê hema nihû ne wî hingê ye. Ji malê me dema vêce Hacer jî ket ser rastî yanî ez ê rînim bifikirim mesela. Ez ê kelîmekê şirvo bînim. Ez ê yekê şirvo bînim. Ez ê bijim Hacer min ka tu mayî bin kî dê bo. Hacer ka hestiyê te li kî de ne. Hacer ka xwestka yanî hine mesela kuştina zarokê xwe mesela mexdûr dibin û qehrê dixwin. Ez vêca niho mesela yanî ez dibîjim ez jê re tirkê çêkim ez ê gelipî keyfxweş bim rastî. Dema mesela roja pêncşema em diçî mexberê Tirba kurê min û binê min berê hev de. Hemû holî bûst li ara hev ko de. Mesela ez rî dinim neqaba hev ko de. Ez destî xwe din ser kêlo vî, yekê din ser kêlo vî. Ez dibîjim xwazko vê de jî cihê hocera min biya. Yani ew qoş min re biya derd mesela jê re tirkê çêkim. Lê mixabin. Çiyokê ser me ro wey baba heramê li ser me ro yoy. Hola heliza mala xwe şewitî ve difirî Ah pîjyana mala xwe şewitî heşîne maya te ro yoy. Heyfik û 300 mixabin e. Wekî Hacera min jî wekî kevokê ji vaye nî ferxînî. Weyla daye rebenê nav refa xwe ra yay. Hala wezê berê xwe bidim çiyay. Ah xwey baba a ra ser çiyaya. Hola weze bi xwe ra fekime kulik û kepirê êm bane hiyayoy. Xwezî wez û Hacera xwe ley bibiyayî heval û hogeyê. Ah heta serê zûzanê jûrî li ber qontara ava keviyoy. Hoyla doyê rebenê çan balavê. Ah xwey baba a balav çiraya. Hola ne sihet û ne qad beyê. Ah canik û cesedê dayika Hacera min raya. Hala ev serê sê heyvan e, çawa cilkê delala dilê min qirêjeyê. Ah kulanê Cizîra bû tu ah nebkê min raya. Ez jî mam malê de. Îca bî îvar ev keçika min a keçika niho hatî vêdê. Mala çayê keçi li wê de digirî û digirî û ji nibandiyê me were kî keça xwe hingê teyî ki çi bî. Min jê re got min got ez nayêm ez dev ji mala xwe û zarokê min mane mal ve ez nayêm em kir û nekir ev keçi nesekinî. Rabî bo vê wa jî mabî. Bo vê wa got nexwe tu here ez ê bimînim. Min kir û nekir bo vê got lo tê biçî bi kî wê ez ê bimînim vêdê. Yanî ez dili kul 15 herişî çam. Eha ji vê cehde ha derbaz bîm vê cehdê ha. Min zarokê min li vî milê bîn, li vî milê bîn, min nikarî cehde ev qet. Yanî heta îvarê mesela min seyra wat kir. Min seyra wat kir jor da dinyayê da sê heyv sal min re derbaz bî. Na min zanî xew heye, na min zanî xwarin heye, na min zanî şîştin heye. Min niza dinya çi çi mesela serê vî girê hat top ser serê min re diçan. Min nezanî pêjna topa tê min, min nezanî pêjna fîşeka tê min. Dewam lê guhê min li ser mihelê û malê. Ku zaro çawa çêbî. Mesela ceyran û der jî nebî welî bi telefona em kor bê hev re biştexilî. Deh roja carekê mesela me korî em yanî ew jî kurê me tiştî çêkiribî pîla telefona xwe şast kir. Maşallah ma ne aqilê wî wî ew ê bî wê li me digera. Xwedê welî yanî rastî jî me qiyamet derbas kir. Ere walla. Ca efsironi ha jî mesela hem cinaze no xweyî mesela hem mesela bira welî ço hem mesela yê di ve heft sala mesela ew jî xebera min jî nînin. Hemî tişt mesela tevil hev dibe ya. Ez bi cana dibîjim ez niza ji kê re bîjim ji kê re nebîjim. Înan ke cara serê min yanî serê min tevil hev dibe ez bijim ez zana ez şiyê çiyê re bijim. Ez zana ez hesciya re bijim. Ez zana ez Hacerê re bijim. Ew Hacera ew qom li ber dilê xwe wekî çi? Yanî wê mesela hevala min dibêjim min zarokê xwe yanî min gel fedakarî ber we de didît. Mesela dinya de min o hiş ne cilkê we qirîj be, min o hiş ne pirça we qij be, min o hiş ne mesela carkê neynûkiyê we, carkê wan serzendkiyê we, lo zarokê min wê memûra bîn ha. Min zarokê xwe welê xweyî kir. Ji bo ne xwelata wê zane çiqas Hacerê ha heşxwekirî bî. Bo ne cih û cihazê min ji Hacerê re çêkirî, ez nemînim jê re. 60 lif yazmê îna esî min ji Hacerê re çêkirî. Yanî ji xwe digot ya dê ez yanî heta ez nabim xweyî meslek. Tê haziriya unîversîtê dikir. Ji xwe yanî saliqçî bî xestê we de do ders didî lê haziriya unîversîtê dikir. Welî dema şer dest pê kir got ya dê hema eşkê bim nima em ê bim yanî mala xwe de hê tiştî çêbe em ê li vê derê derbas milê heyê şehrê kevin bibî. Xwedê welî mesela dema keçik giriya ez çom ku keçikê destê min û we ji hev qeta rastî jî Heç ku hine bidin kêlîkê ji kezeva min bikişînin. Min got Xwedê destê min û zarokê min şev qet. Îca jinka bankirî me ez çûm mala wê, min şerê wê kir. Min got te çira bankiriya min? Çira te weke hatim zarokê min man wî milê, ev e hêdiya ez nika biçim. Xwedê welî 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 heta min êrî navê Hacerê min li Bodrûmê dixwend. Ji xwe birê min ji pîşo keça min şehîd bû. Dema navê navê şehadeta birê min hat ji min re el vê dê bî. 43 rojê min qedo el vê mehalê de. Ez ketim. Ez ketim min xwarin jî naxwar ez pîhiş dibî. Robî bankirin ambulansê, ambulans hat ez êxistim dî de nehiştin kes min re bê, tenê xezîrê min min re hat. Dema ez ketim ambulansê jî haşa hizîra he yanî mirov dibêje însan hemî însan in lê hine însan yanî şiklê heywanan de ne. Wela heywan jî şine însan çêtir in. Dema ez ketim wê ambulansê ew hemşîre li min kenîn. Min got xwezka ez jî li wê de de miribîma te ez neanibîma. Ez birim acîla xesta Cizîrê ez çi dinêrim. Hemî işî ser û rihê û efqas. Yanî tu mesela nexweş kî odê de bi heyekê êkî li ber derîkê li ber me serdikinî. Mesela ez serê toqê xwe ser û milê min de min dikir qêr xezîrê min digot neke qêr. Yanî bên yê ku te bînî ku çi ji te bikin min digot ez ê bikim qêr bila bên çi ji min bikin bila wel min bikin. Ez roj û şêvkê welî mam xestê de Ez tiştkê naxwim. Xezîrê min got ka em ista bin qeto binî cihê xwarinê hebî. Em robiya ço qeto binî ez donîm ser wî kursiyê çokî di xwe girna milê me got ez dayî çilê ji vistanê bî sor bî. Ço got ez ji te re hemû şorbekê bînim du kevçiko bixwim û tu piçkê pî germ bibî. Xezîrê min çi heto şorbe anî po min çil wa masa nêrî. Min êrî hemî êzel tîm û işît. Tu bîjî sifî li nav xwe de heyî neyî. Min got xezîrê xwe min got min ji vê de derêxîne ecele. Min got min ji vê de derêxîne. Heta xezîrê min şûrbe hanî ez nemam hêviyê jî. Welî çalabala min xwe bi dîwîr gîr ez hatim qene hew kevim qata sêrî xezîrê min hat. Got te çi rakî? Min got tu xwe zanî ez nikul wê de rînim hat. Yanî ez insane normal im el qurşiya û insana di xwarinê bixwime. Û bero vê ca digotin ve diçin ambulans diçine yê biçine birîndara ji bodrûma bînin. Bi wî halê xwe got ser rû milê min de el ber deriyê acîlê serkînim ev cim vê bêhnê bêhni de lê navê keçan bodrûmê de xwe ne ev cim vê bêhnê bêhni de yê birîndara bînin ez ê keça xwe bibînim. El hîviya wê me jî vêca. Demkê min êrî ambulans hat. Anzo hin jî payo bîn gotin ev eskerke anzo êzel tîmke birîndar birîndar e tişt bîne habî parçeyê ku çi çil fêrîk hebî ser setkê birin. Me nêrî ew anî got em çoyî nehişne em çî birîndar e. Vir û dere. Hede rabê em wê heta nîvê şevê min got xezîrê xwe min derê xîne ji wê dê. Got ez te bibim kî dê? Min got min bibe milê Cizîrê em bijî qonûtên Cizîrê pismamê min li wê dê. Min got min bibe wê dê qena ez kor bim biçim eva cina yanî cinazeyê birê min. Min digot vê bêhnê bêhne diyê bîne xestê em ê yanî wê normal em ê kor bî cinazeyê xwe hilênî. Xazîrê min got bila Xwedê rabê ez xistim ambulansê do ez pira Cizîrê re derbas kirim ne vê rê yo kevin yo nû. Em birî serê pirê elwê de danî xazîrê min milê min girt boran jî tê. Deste çekî de xwe vê ser nav milê min û destê min girt û welî hac ka em şire û mala me biçî em ji nuqta polîsa dîr bî. Me nêrî hûlî berê eletrîkê xwe dan me. Xezîrê min şor eşaret kir em hûlî bo bo çûyî. Min nêrî got şikî vo tê xezîrê min got em ji xestê tê. Ez hûlî wî nêriyê nav xwe vê de diracif. Bune yanî ji vîtamînê ve ez bibîm sifir. Min çi naxwar? Av jî naçe xwarê hêdî geriya min hatibî girtin. Hêdî yanî av jî naçe xwarê. Av mesela xwe min pê keçikê çayê dida min min tavê naçe xwarê. Xuda kula min êrî bo me vo hatin min êrî yekî hat. Got were li cîba eskeriyê de rîna germ e. Heta ereba heva hatî min got no. Bi serê xwe hîjo min got no. Min holî pişta xwe do dîwîr. Min êrî yekî dihat. Holî anza ez va şabişîm barê ez ê keto ma. Hişê min dema ez yanî çav xwe jî dikevim sinir min digire ez xwe tî de winda dikim. Min êrî kî hat holî devriyê wî girtiye navserî xwe jî bî. Min êrî welî kurdî ştaxilî got xweha min ka milê xwe bide min destê xwe bide min ez te hewa bêxim were ber vê de hev. Vê de milê min re girt haç ku fîşekekê li min bide. Min holî da milê xwe min ji desta kişand min got destê min berde. Ez salî zid bi riştaxilî min êrî xwe ji min dîrê xist. Yan bekçî bî yan qorucî bî bare. Min êrî hesekê dihatin ku xezîrê min hûnê çikî de xezîrê min got çi qonûta. Bero pismamê min jî taksiyê me votê. Ew jî elektrîka taksiyê berdide dema wî 10 metre ji me dîr nehişt nîzîk me bibe. Me got ew taksî me vo hatiye pismamê min hol mesela ve got bilo biling bêne bilo bi erebê nîzîk me nebin. Navîriye me. Ew pismamê min ereba xwe li wê de sakinan hat. Ez birim mala xwe. Esmo mêdê ve cezalamên bontiyê û di televizyon tî de hiznê nabin tî do. Bilo seyre televizyonê nake. Û ez jî û di televizyon tî de newê de be ez jî narînim. Cihê min danî mana ez xwe nebînim. Xwedê min nêrî navê Hacer min jî dan televîzyonê Bodrûma da. Ji xwe yê birî min sehkê ez çûmê dê. Min nêrî navê Hacerê jî dan. Yek carê de ez dîn bîm. Ez dîn bîm. Ne ez karim xwe dirîj kim. Ne ez karim rînim. Ne ez karim rabim. Xwedê cana saet dozdehê şêvê min digot xwe xwe min ji mal ve derêxîne. Min digot min derêxîne ez ê bidim vo çilolo ez ê biçim serê çiyayî ji van hema kî dê bimirim bila li wê dê bimirim. Xwedê xwe min ew yê serê xwe doniya ji ber min razî ha. Welî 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 çiqas re ço 29 roja cenaze birê min mal kolanê da. Wamimî. Xwedê nîka birin qapî Xwedê wî halê xwe va. Xwedê ez mûrg û mûrg çend ser cenaze bêje. Xwe me dê bav jî nebî her em xwe hebî. Xwedê li qapiyê Iraqê de çend 20 roja pî hev ez û birê xwe çayî hatî. Mesela birê min nas dikî. Riyê wî neşavitiye. Em yanî ser û siketê wî nas dikî. Hev du dinanê wî qalê kirî bî mesela min li we hev du dinana dinêrî min digot ev dinanê birê min e. Dema ez diçim ser min digot no ev ne birê min e. Min kuştina wî qebûl nake. Welê ez şûnda diketim ev mîlet wekîliya me Aycan bî. Ez û hene diş milê Diyarbekir bû hatibîn. Milê min digirtin ez tanî qederkê heta hişê min hat serê min dîsa ez çim ser wan molka. Tamam vêje heyata min yanî rastî jî ez niho yanî wey nebê ez destpêka zarûtiya xwe de û çawa mesela ez mezin bîme çawa ez zewicî me çawa mesela heta îro ez hatime ez bîjim nayê gotin. Xwedê hî jî tu nemê ser lingê xwe yî yanî me soz da zarokê xwe yanî çi bibe Xwedê ez ne ji kuştinê ditirsîm. Me ewilê gel xwe berda rastî yanî belkî min sed niqla min digot xwezî fîşeka ewkarê li Cizîrê teqayî singê min ketibî. Yanî min dinya hesab nake ez nizanim e çi ji min dihat ez nizanim. Li ve îro ez li ser lingê xwe sekinî.